وڵاتیەکی بریتانی سەری لە دادگەها مافێن مرۆڤان یا ئەوروپادا ji bo ku termê keça xwe ya ku di nava YPJ de li Efrînê jiyana xwe ji dest dabû vegerîne Brîtanya. Anna Campbell navê wê şervana Brîtanî 27 salî bû di sala 2017 da çûbû Rojavayê Kurdistanê di nava yekîneyên parastina jinê YPJ de cih girtibû. Di dema şerrê dagîrkirina Efrînê de jî sala 2018 di dema bombabarankirineke Tirkiye de jiyana xwe ji dest dabû. Bavê wê Dirk Campbell ji Tirkiye dixwaze ku termê keça wî radestî wan bikin, lê Tirkiye term radest nake. Ji ber wê yekê jî wî serî li dadgeha mafên mirovan ya Ewropada ji bo ku zextê li Tirkiye bikin û termê keça wî bişînin Brîtanya. Campbell dibêje ne Brîtanya alîkariya wî dike, ne jî Tirkiye termê keça wî radestî wan dike.